Çaxên we bi kêf û xweşî werin derbaskirin, dayikên hêja û delal kesên di van keliyan de li me temaşe dike, her wiha jî guhdarî dike. Bi hêviya ku hûn demekî xweş û geş li gel bernama jiyana dayikê biqedînin. Em bûne mêvanê dayika xwe, ew bi xwe jî niha li Dirbêsiyê dimîne. Em jê nas bikin di nava jiyana xwe de bi çi awayî derbas kiriye. Dema te xweş bi yadê tu çawa yî? Tu sax bi Rabbî tu çawa yî çi halê te yî? Baş im gelekî spas. Heta te çilo yî yadê? Walla tu sax bi yadê. Hûn baş bin em baş. Gelekî spas. Em jî bi we baş dibin. Tu sax bi Rabbî. Saxtir be. Yadê ka destpêkê em te nas bikin navê te, tu ji ku derê yî? Bi Xwedê ez ji destpêkê li Dirbêsiyê me. Û emrê min ez caka mal im sê lawkê me hene û sê keçik in. Sê lawkê min di nav wan de ne û keçikek min jî di nav wan de ye û qîza qîza min jî di nav de ye û em giştik di vê şoreşê de ne em alî hevalê xwe dikin. Înşallah bi ser kevin û taba wan wenda nere û xwîna şehîdê me jî nere û Xwedê bi wan re be, Xwedê wan bihemîne û elhemdulillah yanî û bi Xwedê qîza me Ez tenê li manim ez û bavê wan in û du keçikê min qîz hene. Û bi Xwedê mesela bavê zaroka erê li malê bes tişkî nak. Ez êm qey tu karê malê û derve giş dike. Bi Xwedê qîza min karê malê, karê hevalê xwe ama giş barê min gelekî giran. Erê wan û hevalê me jî tên û elhemdulillah ev teqrîben 2015 de heya ana ez vê karî de. Belê ji destpêka şoreşê û heta roja îro. Û heta roja îro. Yanî elhemdulillah derî vekirî. Belê. Û kî tê jî em hazir in. Belê. Û em texsîr jî nakin. Û bi co hinek te dît bi co zarî xwe dikin. Belê. Bes elhemdulillah li cem me giştik zarokê min in. Îxtîlaf tune ye. Yanî ez wan dibînim wek ez zarokê xwe dibînim. Elhemdulillah yanî. Û zarokê min jî di nav de ne ez ne poşman im. Yanî riyek şeref û namûs e. Karê wan, her tiştê wan elhemdulillah. Em ji wan razî ne. Bes tiştê em dixwazin taba wan li erdê nekeve. Û şoreşa xwe temam bikin. Û Xwedê wan ser serkevin û taba wan li erdê nekev Rabbî û elhemdulillah ya Rab û bi Xwedê qîza min yanî barê min ji alî malê gelekî giran yanî yek li derî dixewê bê ka ca kevan ya bo tu neyî îca cara wî şev dibêjin dibê ma ca kemal giştî yê ê min got ma ka çav ji destpêkê ez pê rabûm. Mal û kar û xirad yanî tu dibê li malê yî wek mêvanekî. Yanî. Belê çima te dest pê kir ev yek kir? Çima te xwest her tiştî tu bikî meselen tu pê re. Min min dî ne li gor vî karî. Yanî berê eweliya me de em zewicîn Motorek me sî dûlab hebû. Û me ev zarokê xwe ser wî motorî eyşand. Me dest pê kir. Ewilî xuta em zewicîn du xurfê me bûn. Ev xaniyê me. Du xurfe tenê bûn. Sê zarokê me bûn û sê keçikê me bûn. Hêdî hêdî bi xêra vî motorî em şixulîn. Şixulî me ava kir. Xwedê yê siran. Bes zarokê min hazir bû. Yek li çiyê bû, çûbû. Û ê dinê jî piştî bira çû, ew jî çû. Got yanî riyek birê me çû, riyek namûsê ma em ê çi bikin. Ew jî çû, her du jî çû. Ca Arînê got ma ez ji birê xwe ne çêtir im. Ew jî çû. Min got qîza me em kes nema ji me. Em giş bûn. Belê. Giş di nav kar de, di nav kar pêşketina xwe dibînin him jî bêguman. Yani hinek diştexilin dibê zarokê te nayên malê. Ez dibêm zarokê min li pêş in. Ê xwe bide pêş wê bi ser keve. Û ê karê xwe jî bi şeref û namûsê bi rastî bike bi ser dikeve. Navê wî jî xweş dibe û bi ser jî dikeve û navê me re jî xweş dibîn. Serê min li ber zarokê min jî Û li ber ca arîn jî serê min li ber wan bilind. Wexta tên malê jî ew roja me eyd e. Yanî giş dibên cîrana. Dibê ca Kemal îro wecihê te xweş e. Ez dibêm wela zarokê me hat. Ê wexta tên ne wek. Xuta kes tune ye. Belê rast e. Ya dî niha di jiyana xwe de bi giştî berî tu bizewice. Heyata te çawa bû? Di mala bavê min de bi Xwedê qîza em berê pez hebûn. Em ber pez bûn. Medrese em pênc xwe bûn û neh biran. Te dî berê digeriyan digot têkevin medresa. Bavê min digot na. Digot nekevin medresa. Ne baş. Çima wê demê nedihiştin herin medresê? Ê niza ez û dixwe. Xwe min î mezin û ez. Hersiyê din ê çûn medresê em herdu neçûn. Belê. Neçû, nedişt. Yanî di bin navê ino eyb e, nabe keç herin medresê? Digot eyb e yanî na wala ji alî kî jî kulekî wî hebûn. Em diçûn ber. Kulekî xwedî bikin. Em diçûn ber. Û xwa min jî a mezin bû, diçû pûş. Me xanî ava dikir, malbatê di. Bes xweyê min î dinê hersê Teab nedîtin. Medresa de bûn. Min û xwe xwe me teab dî, me çêk dî. Bes wan ek teab nedîtin. Êwe we kar dikir, we teab didît, wan jî diçû dixwend. Îca wexta ez zewicîm, xweyê min ê ê dixwendin, xwe hek min ê dinê ew. Ê ji war digot rabin kar bikin. Min ji war digot min nedişt kar bikin. Min kar dikir ji bo bixwim xwendevan. Ê me em nebûn xwendevan. Yanî xwendin jî dora xwe dilîst. Ne wek însanek umî be. Bes elhemdulillah ew jî zewicîn. Ew jî çûn ser nesîbê xwe. Û em jî zewicîn. Û ca em hatin mala Xezûr. Mala Xezûr jî wela Xezûrê me û xeswa me gelekî ji me xweş bû. Yanî em şeş heb bûn, şeş bûk. Digo pênc heb li alîkî û ca Kemal alîkî. Yanî min gelek war mam. Yanî xeswa min ket erdê nexweş bû el ber wê ma. Min dev ji malbatê berda mala xwe ez çûm cem wê. Sê meh çar meh mal berişt. Xezûrê min jî nefs jî. Giş diçûn malê xwe mizewec bûn. Diçûn malê xwe radiketin. Ê min mala xwe hişt û min zarê xwe hişt ez çûm cem wî. Wê hişt heya rehma Xwedê lê bî çû jî. Me konê xwe vekir û me her tiştê xwe kir em hatin malê. Taliya talî her yek bûn wek wek hev. Ê ma û nema bûn wek hev. Te dî bû wirset. Bûn wek hev. Êca her yek bi jo Xwedê dike. Bes elhemdulillah ji min xweş bûn. Xeswa min jî û xezûrê min. Cara xeswa min digo. Digo cara xelk qala qîzê xwe dikin. Êwî qala bûka xwe dikin. Ê digo ê me ez jê hez dikim. Digo erê xeydokî yê. Bes zû vedigere. Îca te dî ev di malbatê diçûn şixulê wan. Te dî pembo hebû, diçûn nîska meşrûeyê wan hebû. Sibê zû giş diçû. Ez ra. Tu nediçû wê demê? Na ê me li mal bû. Xezûrê min nedişt. Digo birayê wê li mal bû. Îca min xwarina wan hazir dikir. Saet şeş ez radibûm min taştiya wan çêdikir. Diçûn. Şixulê xwe. Heya dihatin ê ez dernediketim. Te dî xwe ez ne rû ketim cem wan xezûrê min rûnişt. Got qîza min tê li malê be tu na derna bi derkev. Mala cîrana tu her derkê vir di wir di nav bê iznê me. Me got xelas. Îca berê şerpet nebû. Te dî me porê xwe tişwar dikir û me mêj dikir. Ez ketim malê dibû sibê zû ez rabûm. Got qîza min tê şerpê li xwe kir. Min çû şerpe derxist min li xwe kir. Got na bijî tu bê me derkeve. Me got ew jî na. Îca xuta çûn şixul. Her roj ez xwe diketim xurfakê. Min diezila. Min ev xilas dikir, eya din xilas dikir. Îca hat cem min. Got qîza min cem min rûnê. Wala li cem min rûşt. Îca min jêr digoya boya dî. Got qîza min kin û Qut û dirêj. Ne kin û çîk. Yanî hêdî hêdî. Ê min goya ba muellimîn. Însan gil malbata xwe dielime paqijiyê û paqijiyê be. Îca ev kîfahê. Belkî wê nas dikir. Îca te dî berê hewş qîr bû. Çimento ma çimento tune. Îca firça cilika. Ez bi ziftê ketim. Me dî kîfahê hat. Îca erebî te dî tişta. Go yixrib beytek şû sewêtî. Sewêtî li qîr talatî lonû. Ê qut to îş qatib heyat û ma kanî nidafê. Erê walla. Îca xeswa min di mal cem e. Te dî binê wê xwarin çê dikir. Digo ya dê tê wilo çê qîza min wilo min çê dikir. Îca tenûra wê hebû. Sibê zû hevîrê xwe çê dikir. Diçû bera tenûra xwe. Min radiş hevîr. Min datanî ber wê. Nan lê dixist, hinek derbas dibûn, digola bid wan. Nanê tenûrê. Tiştê dima min dibir hindir. Me dibir hindir îca kulekê wê dihatin. Îca ez nav bûka digot tê her bidoş. Min digot ya dê va gulê heyê ê dineyek dibêne her tu bidoş. Îca min jêr didot û min jêr meyan jî. Îca te dî berê difirotin. Pir bûn. Rabû difirot. Îca digot bine îro ca keman nema yan diyê. Îro mastê me ne baş. Ê digot tu bimeyîn. Digot destê te berket tu bibeyîn. Rabû min dimeyan. Îca te dî zarok diçûn dihatin. Karê wan xilas bû. Pembo wan. Ez li mala xwe dimam. Wê buxçika çekê xwe raştayê û bihata cem li derî xista. Digot îro siçe ro tu nehatiyê. Ma tu nabê çekê me hene tu bifşo. Ê min got ya dê ma ez bi zaroka biliya. Di bi godewş te bişo û va çû. Çawa wan çeka dişişt ya dê wê demê? Xwedê xisala hatî. Tu dî birê tu nebû tu vet. Ama vanê hatî. Îca xuta bavê min min da giş mir derxist. Xisala adî. Birad. Giş giş ewda menamê kenebe yanî giştik mir derxist. Tebî bavê min wilo bû rehma Xwedê. Zêrê me giştik mir derdixist. Û tedî hinek xiradê xwe dibirin û taliyê diçûn bûka xwe tanî. Ê me bav nedişt. Digo xiradê we bor. Îca xiradê me mer dişim. Îca wela ez ketim hewşê. Xiradê wan gişt berada min de tedî beradê nebûn. Ne wek vanê heşt qedem. Ê mala xezûrê me heşt qedem bû. Îca çi xiradê paqij dixistina min de. Îca em dibûn ku di hewşê de bûn. Got çi dike? Min got wela çekê gulê jî hebû min şit. Got çûyî diger û çekê wê çû. Min got tişt pê nayê lo adî. Xeswa min dihat Te dî tu çû meşrûê me hebû. Behcan, xiyar, tanî. Îca me ji nav hev derdixist. Me dendik tanî, me diferritan. Îca bi şev. Îca li ber oşek dendik diqelandin. Îca em rûdiniştin. Karê me giş îca bi şev rûniştibû. Pembo tanî me pempo vediçirand. Me dişixulî. Ev ya karê rûniştî we jê digot. Eywa ji qewla te. Îca qîza xezûrê me hebû a mezin. Navê Hedla bû. Weya weya ceng cenge bû. Ama derdê wê çol bû. Belê. Radiş kîsika diçû giya kitanî jo kuleka sê çar çewal sê çewal. Maşallah. Cara ez û xeswa xwe te dî xaniyek hebû mala Hemed Gurî bû. Li harê bû. Me çû te dî mişkul tanî. Belê. Ew jî me tanî jo tifik bû. Ê mala xezûrê min tifik bû. Belê. Îca me pel dipêça me da tanî ser tifikê. Roja pêşemê te dî şitin hebû. Belê. Xeswa min radibû li mêja xwe dikir çû ber tifika xwe. Agir vê dixist. Vê dixist ji yek li dû yekî serê xwe bişo. Ya dê niha we giş ji xwe re eya kiribû tenê di rojekê de hûn xwe bişon. Na na pêş her pêş. Av di carekê de were germkirin. Îca em birmîl bûn. Te dî tifik bû. Îca dikirin wilo wek xaniyekî. Erê. Jo te dî balê nexe tiştek. Îca her pêşem xeswa min radibû. Belê. Vê dixist. Îca ban dikir her yek xwe bişit. Belê. Îca te dî ser wê tifikê dixin satilê. Belê. Îca dibin hemamê. Belê. Îca her yek xwe dişit. Îca ban dikir digola her yek xwe bişit. Îca ê me diketin ber çeka xisale tometîk. Erê. Îca carek çûn qîzê giş çûn. Ez ketim li vînê zêde. Belê. Belkî 20 lihêf, belkî 20 doşek. Min Belê te giş da. Min giş derxist. Na na me şişt. Te wan şiştin wê çavê. Mala pênc cîran. Belê. Mala Nefo, lê mala Çiçanê, mala Ehmedê Se'dûno min giş çek raxist. Belê. Îca ew rûnişt didirût, tedî ne wek yana kîs in. Erê. Ê wê dirûtin bû. Wela keçik hatin. Ku hedê we çi kirî? Min got got ez çi kirî? Ma jina birê te rûnanî. Belê. Her carê tişkî derdiq. Berê perdê wan sik bû sik. Tedî ew sikê kona. Tedî mere li sika deytîne. Erê. Ez hatim got ev çî la? Me ew sik derxist. Min perde nekir. Min kir modelê ne. Îca cara dermanê çeka xezûrê min tedî hebkê hişk bû. Kîsika tanî tedî ew kîsê pênc wereqe bû. Wanê hê ji wan digo orîs ma orîs. Ê me mehlî bûn malbatê bi kîsa tanîn. Îca xeswa min keniya got der ji xezûrê xwe bêr kîsekî bînê deh kîlo pênc kîlo. Zanî fermana te re kir. Min got çi re got tiştê wilo nîne. Em mastê xwe difiroşin, em dindika difiroşin, em xidra difiroşin, em hacetê xwe tînin. Ewî em zare e û di rastî wî wan hinek karê xwe dike. Te dî ewî meşrû e. Got êm em pere jê nagirin. Got em ev mesrûfa xwe em jê xiradê xwe pê tînin. Got ez elimî. Îca kî dihat dendika Min dendik difirot. Jo gemarî. Îca dihatin digot her mêvanê me hatin her dendik çêkin min got wela dendik nema. Min firot. Hedla digot ez ê çirte firot min got wela jo rihê min ji gemarê dir. Îca carek mêvan dihatin min got gemar da. Digot keçê wela eyb e. Keçê ev çi çi nexweşiya vê paqijiyê ketî te ê min got sebra min e. Erê wela. Ya dola paqijî xweş tişkî zêde yê. Ya sêdî roja ki paqij be ez mirtah bûm. Belê rast e. Û roja gemar bû ez wenda dibû. Îca dihat hûçkê wê tedî hûçik berê hinek ji wan diqermiçî ji dawiya wan. Îca tanî ji min re digot kewî bike. Min jêr kewî dikir tedî dermanê çekayê ê kam bû hilma wî xweş bû. Min jêr dişêşt min tayê ser vê mezinbûna te te etir bi xwe re dikir. Digot wela law ne etir e. Goca Kemal şitî hilma dermanê çekayê. Got wa kirasê te jî dirêj bûye got kewandî. Te diqermiçî bi jêr dikewand. Îca bû ku ji min diqehrî. Giştik. Îca xuta min xwarin ji kalor dibir, xwarin jêr datanî dixwar. Îca xiswa min digot tu bala xwe dibê ça xwarina ca Kemal digot. Ê digot xweş wê. Xwarina wê xweş. Belê malbat giş te razî bûn. Giş elhamdulillah. Heya ana. Çi meşaklê wan çê dibe ê malbata me ha. Çi çê dibe li cem min in. Bes qîza min di birê min çûn min gelek zehmetî kir. Birek me navî Adil bû. Nexweşiya pîs lê xist. Ez pêr çûm Şamê. Min pê kir arîkar. Piştî miyanî rehma Xwedê lê mir. Eyn min li vê odeyê jî wî şişt. Sala wî neqediya. Di sal bû, sê sal bû, birê min ê dinê jî bir. Sax bi Rebbî. Ew jî anîn cem min. Yanî tabek zehmetî gelek dît. Yanî bavê min û ca me dîsa me alî wan kar dikir. Yanî jiyana xwe giştik bi tabê derbas kir. Te giş bi kar, kar, kar ji bo xwe û ji bo zarokê xwe û ê Ji bo xwe û ji bo zarokê xwe û ji bo malbata me û malbata zilamê min jî. Yanî ana li harê jî tiştek çê dibe dibê ca keman. Belê. Ê cara hinek têne dibê Allah ez te'bî bim. Belê rast e. Yanî te'bek gelekî te'b. Belê. Cara ana li malê pal didim ez te'b im. Belê. Îca cara ez zilamê xwe şer dikim. Ez dibêm ra man te ne zilam e. Rabûy. Belê. Dibê ba te dikin ne ba min dikin. Belê. Ew jî bera te her tişt avêt ser milê xwe jî tu tenê û tu tenê pê Gelekî destpêkê belê. Gelekî ez te'bî. Yani en heta li harê. Nabên mesela Ebû Kemal. Dibê ca Kemal. Belê. Ê min got wela ez te'bî. Belê. Yani heta zarokê min dikevin derî dibê ka ca min. Belê. Yani nabên ka bavê min. Ana ya dest tişkî bêjim tevî gewlo te'b e bes xweşbûyînekî wê heyî ne wilo. Gelekî. Yani Yani tu nekir jî tê bê of çima min nekir. Tê bir poşman bim piştre. Ana ser vê te'bê tune Belê. û zarokê me ana bê karib vê yadê mêvanê me tên. Ez û hevalê xwe tên. Belê. Yani gi berxek jî be ez xurt dibim. Belê. Ana her du qîzê me te dî cara ew xwarin çê dikin. Wexta zarok tên ez dikevim metbexê. Belê. Îca ew dibê dibê bine zarokê wê hatin ket metbexê. Wexta zarokê wê nayê nakev metbexê. Cem gişa hey ha em jî ji dakê xwe lor dibêjin. Dibê mine wa ket metbexê. Belê. Îca lawek me ew ya lehma ecînê min. Ê viyalî ê ortê Belê. wî ya ku tirk û şambûrek. Xwarinê wan jî çi giran in. Erê. Û ê biçûkê dinê elhamdulillah wî ya xwarina wî sivik ama dibê ferûc û bitata ji birçê. Saeta wî xweş bû walla. Erê wî ya sivik. Wî ya berî sê rol vir bû. Do çû. Belê. Ew jî. Xwedê qewetê bi wan diya dê qewetê bi te dijî. Û Xwedê wan bihemîne qîza min û taba wan jî li erdê neke. Belê. Û serokê me jî derke. Belê. Serokê me dernekeve hîn em em ê jiyana xwe bidin. Belê. Bes ama ew jî derketa. Belê rast. Ew jî wê xweşiyek xweştir çêbiba. Ê bes Xwedê ferecî jî rê bike. Belê rast. Û em jêr dua dikin jî û ev jiyana kir gelek heb zehmet bike. Gelekî yanî li dinyayê kes nekir. Belê rast e. Yanî ev 27 sal yanî yanî wî jî gelekî ked da. Bes ser inşallah em li gor wê kedê bin. Belê. Keda wî vegerînim û têkeve ort nav me de û were û ez vê rojê bibînim. Çir qîza min serokatî muîdîtiyê lawkek me ket hepsê. Ne hepsa vir, hepsa başûr. Ketê salek wendayî. Min serok dît. Min serok dixewn dît. Min dî min hest dît, hest ev çêktir ne a qirka wî. Xwe jê davêje ji distiya xwe derdixe û direve hesp. Ez ji xwe re dibêjim. Ez bêrebenê hesp reviya. Ez ji xwe re dibê ez bêrebenê Kemal hat û dîsa ket nava vala. Ala esas te dî serok dibêje dibê netirs. Wê wer. Wallah el ezîm bi xwîna şehîda û bi serokatî a di rojê Kemal hat. Û heya wê çaxê û heya ana ez pazdeh çikê ez rojî digirim. Roja ez wê rojê negirim tiştek mir çêdib. Îca hinek têl hevalê me dibê ya dê nîvro bigir. Ez bêm na. Ez roja xwe kamil dikirim. Ma ne biço serokatî û mocî wî ê min ser bin xêr e. Ê min temam dikim. Heval tên dibê ya dê bes e va bû saet sê çar ez bê na. Ez kamil digirim û ez jêr dua dikim Xwedê ferecê lê bike û Xwedê wî bîne nav me de û em vê rojê bibînin. Saet xweş be. Hela qîza me. Dayikên hêja û delal kesên di van kêliyan de li me temaşe dike û guhdarî dike, bi hêviya ku we jiyana dayika me bi awayekî xweş guhdarî û temaşe kir, ta vê kêliya hanê jî hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.